Beşdarên ezîz, ez we hemiyan bi hurmet bi rêzdarî silav dikim, ez dibêjim hûn xêr hatin ser seran ser çavan hatin. Rastî wextê ku em carna civînê xwe li dar dixin gelek cara belkî tê rojevê li ser kurdî û tirkî em karê xwe barê xwe berdewam dikin em pêk tînin. Carna rexne ji li me tê kirin lê bila her kes bizanibît wellehî em dikarin em siyaseta xwe, gotinê xwe hemiya bi kurdî bînin ziman hewcedariya me bi tu zimanê dî tune ye. Lê belê hewcedariya salonê heye ku em pirzimanî jî karê xwe pêk bînin. Bo wê qasê ez hem lêborîna xwe dixwazim, ez ê axiftina xwe car bi car bi kurdî car bi car bi tirkî berdewam bikim û bi vî rengî ez dixwazim serî de agahîkî bidim. Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk ne em bêjin xebatekî îroyî ne rojane ye. Berdewamiya bi rastî xebatên ku bi sedan salan e hatine lidarxistin, hem di aliyê çandê de hem di aliyê siyasî de pêşengên gelê Kurd bi sedan salan e pêwîstiya yekîtiya Kurd, gelê Kurd û Kurdistanê anîne ziman. Em dizanin hevoka Qazî Muhammed ya herî dawî li ser yekîtiyê bû, li binê sêdarê ev hevok bi kar tîne. Ya Şêx Seîdê Kal ya li binê sêdarê hevoka wî ya herî dawî careke din li ser yekîtiyê bû. Ya Seyîd Riza li ser yekîtiyê bû, ya Şêx Ehmedê Xanê li ser yekîtiyê bû. Hevokên xwe yên herî dawî li ser pêwîstiya yekîtiya gelê Kurd û Kurdistanê pêk anîn. Bi rastî ev ya mîrasekî gelekî mezin e ji bo me hemiyan. Eger em pêşengên gelê Kurd, feylozofên gelê Kurd, eger em daxwaza wan ya herî dawî bi cî neynin, bi rastî jî ev e ji bo me şerm e ku eybekî gelekî mezin e. Ji bo vê qasî xebata Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk ne xebatekî îroyîn e. Berdewamiya bi sedan salan e, xeyala rûspî û pêşeng û rêberên Kurdan hemiyan e, wek tê zanîn peyamên xwe yên dawiyê de Birêz Öcalan jî di girava Îmraliyê di girtîgehê de carekî pêwîstiya yekîtiyê pêk dibêje û balê dikişîne ser kongreya netewî. Wê wê qasê em dibêjin ev xebat ne nû ye lê belê em serdemekê dîrokî, em rojên dîrokî de derbas dibin. Rojhilata Navîn û dinya bo yanî sîstema dinyayê têk çûye, ji nû ve dinya sîstemekê ji xwe re ava dike lê Rojhilata Navîn taybetî tê sererastkirin, dîzaynkirin. Sedsala bîstemîn ji bo yê ku Kurdan sedema Kurdan statiyekî dest xwe nexistiye çi bû? Ji bo yê ku yekîtî tune bû. Serpêhatiyên gelê Kurd rastê komkujiyan hatine, rastê qirkirinê hatine, rastê asîmîlasyonê hatine, sedemê wê Kurdan yekîtiya xwe pêk neanîbû. Vê sedsalê de Kurdan bi sedan, bi hezaran keçên kezîzer û xortên simbêsor êxistin bi zikê axê. Sedemê wê ji bo ku yekîtiya Kurdan tune bû. Di vê serdemê de yekîtî ji bo Kurdan ne tiştekî em bêjin ez gor dilê min e ez bikim yan nekim. Dibêjin ne tiştekî bi tercîh e yan tercîh nine êdî. Derbas bûye, ji wê derbas bûye ger em hemû bi vê hişmendiyê nêz bibin. Yanî em bêjin dijminên gelê Kurd, dijminên gelê Kurdistanê her tim Kurd binê nasnameyên jêrî de bêmane kirine. Min carekî di gotinê xwe de jî anî ziman. Wextê ku Şêx Seîd li qada Şêx Seîd hate darvekirin gotin wekî bi tirkî dibêjin gêrîcî şaqî bû yanî wekî aliyekî wî jî bi olî hate pênasekirin. Wextê ku Seyîd Riza hate daliqandin li Ezezîzê digotin ev ya elewiyekî qizilbaş e wî rengî pênase dikirin. Bi caran em bêjin pêşeng û rêberê Kurdan hatin daliqandin û hatin em bêjin qetilkirin, gelê Kurd hate qetilkirin. Her tim li ser nasnameyekê jêrîn bi mane kirin. Vê dawiyê 40 sal e ji ber çi dibêjin? Dibêjin ya hewa na Marksîst Lenînîst ji PKK re dibêjin. Marksîst Lenînîst örgütekî ye, rêxistinekî ye dibêjin bî dengî. Ez li ser vê maseyê dibêjim. Ew Gêrîcî Şaqî, ew Elewî Qizilbaş, ew Marksîst Lenînîst, em hemû em. Em bi van nasnameyên jêrî de em hemû Kurd in. Bi vê hişmendiyê gerê em nêz bibin. Wekî din em kar û xebatê xwe pêk tînin. Konferansa me a sêyemîn e em li dar dixin. Konferansa yekemîn li Bazida Agiriyê bû. Konferansa duyemîn li Mêrdînê bû. Konferansa sêyemîn li vê derê ye. Îro em li dar dixin. Heval no derdekî me heye. Em yekîtiya xwe demildest gerek ava bikin. Em dibêjin Bakur çi dibêje yekîtiya xwe niqaş dike. Gere em êdî ji niqaşê derbas bibin. Gere em êdî bi rêxistin bikin. Ez vê derê gelek caran heval ji me re dibêjin, gelo partiyên siyasî di nava vê xebatê de cî digirin yan nagirin? Belê digirin, ê digirin jî hene, ê ku negirin jî hene. Gelek caran tê niqaşkirin yek bi yek tê pirsîn lê ez ê çapemenî li vê derê ye. Ez ê li hember çapemeniyê bêjim. Min ha jî got, êdî mesele ne meseleyekê tercîhbûyînê ye Yekîtiya Kurdan. Me bi caran ne ku yek car, du car, sê car derê van partiyên xwe ê ku beşdarê vê xebatê nebûne, me bi caran derê wan xistiye. Em her tim dibêjin, werin em aqlekî bi hevpar, bi nêrînekî hevpar em ji xwe re sêvanekê ava bikin. Ema mixabin heta niha hinek partiyê me tevlî vê xebatê nebûne. Ez hember çapemeniyê dibêjim. Hûn kîjan televîzyonê dixwazin bixwazin. Kîjan em bêjin moderator kî dibe bila bibe. Em ê yekîtiyê li gel serokên partiyan, partiyên xwe hemiyan bi weşana zindî li hember gelê xwe em ê biaxivin, bila her kes bizanibe gelo ka li ser yekîtiyê kî çi difikire. Em zelalî dibêjin. Ez ê bi tirkî jî bêjim. Bu partilerimizin hangi televizyon isterlerse, hangi yönetimde olursa olsun, bütün partinin genel başkanlarına, eş genel başkanlarına çağrımdır. Gelsinler Kürt halkının önünde canlı yayında ulusal birliğe dair kim ne düşünüyor, kim ne istiyor yüz yüze konuşalım. Artık ulusal birlik meselesi Kürt halkı için bir tercih değil, bir zorunluluktur. Bir parti kim olursa olsun partinin çıkarlarını Kürt halkının çıkarlarının üzerinde görürse o parti ne Kürdistanî bir partidir ne de Kürt halkının savunan bir partidir. Kürt halkının temel hakları bütün partilerin, bütün ideolojilerin, bütün inançların üstündedir. Ben bu konuya gelince niye biraz böyle geriliyorum? Evet. Hepiniz de biliyorsunuz defalarca kapılarını çalıyoruz. Beyaz bir sayfa söylüyoruz, altını imzalıyoruz, üstünü doldurun gelin beraber ulusal birlik çalışması yapalım. Biz kimsenin üzerine hiçbir şeyi farz kılmıyoruz. Ondan dolayı ez derbarê Tirkî bûm ha ya heya mijim tine böyle. Yani ondan dolayı burada yaptığımız çalışmalar geçmişte büyük bedeller ödemiş Kürt önderlerinin, Kürt filozoflarının, Kürt aydınlarının, Kürt halkının en temel isteği ve en temel bize bıraktığı mirasıdır. Eş sözcümüz dile getirdi. Biz bu meseleyi konuşurken inanın biz hiçbir siyasi partiyi öncelemiyoruz. Elbet her birimizin bir ideolojisi, bir inancı, bir siyasi partisi vardır. Ama bizim önceliğimiz. Ulusal birliği inşa etme yolunda üzerimize düşen tarihi misyonu sorumluluğu yerine getirmektir. Bakın Kürt halkı Rojava'ya saldırılarda nasıl bir birlik ortaya koydu? Dört parça Kürdistan, diaspora, dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın her bir Kürt sokağa çıktı. Ve hegemon güçlere şunu söyledi. Biz Rojava'yı, Kürtlerin kazanımlarını, Kürtlerin geleceğini size asla ve asla yem etmeyeceğiz dediler. Ve bütün hegemon güçler ve bölge hegemon güçleri tutumlarını değiştirmek zorunda kaldılar. İşte eş sözcümüz de Kürtçe dile getirdi, ben de Türkçesini söylüyorum. Kürt halkının hem Rojava'da hem Nevroz'da verdiği temel mesaj siyasi partilere, rüsmilerimize, aydınlarımıza, annelere, gençlere verdiği en temel mesaj ulusal birliğin bir an evvel oluşturulmasıdır. Nevroz'daki mesaj da böyleydi. Dolayısıyla biz ulusal birliği konuşurken bir tercih değil, bir zorunluluk. Zamanın ruhuna, dönemin getirdiği fırsatlara, 21. yüzyıla için yeniden dizayn edilmek istenen Orta Doğu'da Kürtlerin statü elde etmesinin tek reçetesidir. Başka bir yolu yoktur. Onun için biz Demokratik Birlik İnisiyatifi olarak diyoruz ki inancımız, ideolojimiz, partimiz, hayata bakışımız ne olursa olsun, kim olursa olalım. Bunlar hepsi bizim zenginliklerimiz ama bunlarla birlikte gelin hep birlikte ortak akılla, ortak bir stratejiyle, ortak bir hedefle birliğimizi inşa edelim. Rêya me ev e başka rêya me tune ye. Ez jî zêde dirêj nakim. Serî de ji bo komîteya amadekariyê em spasiya xwe pêşkêş dikin. Em dibêjin hevalên we keda we sax bîtin. Hevalên ku beşdar bûne li niha de ji bo tevlîbûyîna wan, ji bo ku gotinên xwe yê girîng bînin ziman em carek din spasiya xwe pêşkêş dikin. Em dibêjin hûn bi xêr hatin, bi ser seran hatin, ser çawan hatin.